Elî Teterî bû çî qutubxana hejderrêzî rastandiye. Careka dî akinciyên gundê Êmînkê xirvebûneka nerazîbûnê encam da. Bi gotina wan ji bilî ku gundê wan arêşeya kêmiya avê heye, di heman dem jî de ava wan ya pîs e û piştî pişkinînan diyar bûye ku bi kêr vexwarinê jî nahêt. Meya def Avsolîna parêzgeha Duhokê ya fehsa avê li Xirê. Kîtab meya kirî. Me biriye wêrê. Me fehsê dikirîn. Erdek me nehêla. Meya def midîriyê. Midîriya xwe bêdeng kirî gotî me çi helê dînîn rast e ya pîs e em deyne xelkî. Bes me çi helê dînîn ku me çi bedîl nînin. Yanî ev mesrefê nokel bîra dikin. Ev mesrefê nokel bîra dikin. Xwedê wekîle av vexwarine dê ji Bêsirê înin, dê bo me ji Dihokê înin. Ji midîrê avê bigire, ji midîr nahî bigire û her berpirsekî dîl Dihokê, xwe ji parêzgarê Dihokê li Elî Teterî bigire her kesê vê avê vexwit, em hizar mal, em jî dê wê avê vexwîn û em dê çîne malê dixwe. Me rê girt bû, av yo boş bû heta vê fetrê. Evê fetrê yê vecayî dibîye ez mev ve. Welew pîs hejî av yê mecbûr în hemû dê vexwîn bes hebîtin. Hema nîne ev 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 çor roje ne berdive. Çor roje ne berdive of. Hanu ke min tongekê kerî ez ê vîlingî ve vêrê ser ketîm. Min tongekê kerî kiye tonko do du tonkin tonkekin em ê dot girîn heta em şên îdora xwe bikin. Kêmiya ava vexwarinê arêşeya êkaneya Êmînkê nîne. Belku ev gundeş piraniya xizmetguzariyên destpêkê ya bêbehr e. Gundî dibêjin parêzgarê Duhokê rêgir e li hember bicihînana projeyan û pêşkêşkirina xizmetguzariyan û bi fermana parêzgarî avakirina qutabxaneyeka nî hatiye ragirtin. Xwedê gazindên me hin zor zor in, nahêne gotin, xilas nabin. Av e, medrese ye, proje ye, şari'in, xwedî bi serê me wer bî em hemû mirîn behdilîn. Bi haley de. Îca îlaceke li halê me bikin bû. Kure berê wala çi erdek me nehêle bes me kî nekin û dê çi kin. Herê wala. Herê bê dê çi kin û dê çi kin ev rû siba û ev rû siba û ev rû siba jî ev salan e ev e heşt qute sal e ez vêre halê me ev e. We'd dibêjin bes me kî nepêjin. Ne ku dibêjin bes nopêjin. Alemekî ev zehmete birî şinîka şexsek bîte rêgir li ba ewî diya çênol. Min çi şolê kirî Elî Teteriyet rastan dî. Medrese ava kir rastan. Hîbû sê devamat ken nîveka xelkê dihok vêre jî çine dihok medrese alem feqîr e nêne parey bide. Hevwelatiyên gundê Êmînkê ku nêzîkî hezar xêzanan e, ji dest nebûna avê û rê û cadeyan û xizmetguzariyan dinalin û dibêjin karbedestên hizbî û hikûmî li cîhaneka dî ne û ageh ji halê me nîne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, gundê Êmînkê.